Giravên Yunanistanê tije penaberên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bûne. Piştî ku navên wan hatin nivîsandin niha ji wê giravê derdikevin û di riya gemiyên mezin re ji bo Yunanistanê têne veguhestin. Lê hîn jî riyeke dirêj li pêşiya wan maye. Divê çend welatên din jî derbas bikin heta ku bigihêjin Elmanya. Piraniya van penaberan dixwazin biçin Elmanya ji ber ku ew welat zêdetir penaberan werdigire û asankariyê jî ji wan re dike. Elmanya, Elmanya. Ez ê herim Elmanya. Ez pir kêfxweş im ku diçim Elmanyayê. Gelek spas ji bo Yunanistanê ku hin belgeh dane min û niha ez dikarim herim Elmanyayê. Gelekî spas. Di nav penaberên Rojavayê Kurdistanê de hejmareke zêde ji jin û zarok û xortên ku temenê wan di navbera 18 heta 30 salan de heye tên dîtin. Ev girav geştyarî ye, divê penaber li bendê bin heta ku geştyar derbasî nav gemiya mezin bibin. Îcar ew jî derbas dibin. Lê divê pereyên bilîta xwe jî bidin. Ji Rojavayê Kurdistanê û ji sînor û heta ku gihiştin vir, destê wan di bêrîka wan de ye û baca penaberiya xwe didin. Li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê bacê didin û li vir jî weke geştyarekî pereyên bilîta xwe didin. Lê ew ne geştyar in, ew penaber in. Û li du welatekî digerin ku weke mirov li wan binêre û mafê wan binpê neke. Me bi xwe pereyên bilîtan dane, tu kesekî negotiye ku ew ê pereyên bilîtên me bidin, bêguman ji Sûriyê ve û heta wir me pereyên bilîtên xwe dane. Doh 300 penaberên Rojavayê Kurdistanê bi şeş belemên biçûk yên lastîk xwe guhandibûn girava Kos ya Yewnanistanê. Êdî roj bi roj bi vî awayî Kurdên Rojavayê Kurdistanê neçar in ji ber sedemên aborî, siyasî û ewlehiyê ji welatê xwe derkevin û riya dûr û dirêj ya penaberiyê hilbijêrin. Biradost Azîzî, Rûdaw.